Di kitêba El-Mustetref fî Kullî Fennên Mustezref de hatiye, dibêje dibê zilam çar beş in. Beşê yekê dibê zana ye û zanek û zana ye. Ev kes zanyar e yanî alim e, wî bikin pêşkêş xwe re û bidine pey. Kesê duwem zana ye lê nizane ku zana ye. Evaya divê me rojê re bêje ku heyra tu zana ye û ji bo zanibe ku zana ye, zanyar e yanî alim e. Beşê siya nezan e û zane ku nezan e. Evaya divê me rûyî fêr bike. Beşê çara zana nezan e lê nizane ku nezan e. Ev beş wek kevirekî ker e, fêde tê de nîne, divê meriv xwe jê dûr bixe.